35emîn Festîvala Fîlman a Stenbolê ku mazivaniya 223 fîlmên ji 62 welatan dike bi kêmrengiyeke balkêş berdewam e. Di çarçoweya festîvalê de fîlma Kurdî ku derhêneriya wî Tayfur Aydin dike bi beşdariya girseyeke bînêran hat nîşandan. Mijara fîlmê trajediyeke mayînde ya li Kurdistanê ye. Keçikekê Îranê ku Fransa dest pê dike wan rêya zehmet de çişe heta Îranê. Lê belê ew kesî ku li vir Kurd e û ku pê re alîkarî dibin, ev xeyamê herî mezin ew bû jî ku kesê Kurdê ku li jiyana wan de, li erdê wan de ku tiştê ji bin erdê wan derdikeve heye, mazot ya qe tiştê wisa, ama ew çin li deverekî dî, ji cihekî dî distînin û navê wan jî dibe weke diz. Fîlma ku li Fransa, Tirkiye, Îran û Kurdistanê di nava şeş mehan de hatiye kişandin, balê dikişe ser sînorên Kurdistanê. Fîlma 98 deqe ku di cureya dramê de ye, di beşa pêşbirka netewî de weke kandîtê balkêş ê xelata mezin tê nîşandan. Oynamadım daha önce. Min heta niha di fîlmekî kurdî de nelîstibû. Bi rastî fîlm ne ku bi tenê pêwendiya wê bi kurdan re heye. Li wê herêmê hat kişandin lê tevahiya mirovahiyê eleqedar dike. Ji bo min tecrûbeyeke girîng bû jiyana li wir. Ji ber ku mijar jiyana jinekê bû ku bi rêyên qaçaxî û li ser pişta hêstiran ji sînor derbas dike. Lê hinekî bi zehmet bû. Em nizanin ev jinik kî ye, çi ye? Mijara fîlmê li ser jiyana aktrîsteke îranî ye ku li Fransa dijî û vegera wê jî qedexe ye. Saraya ku li Fransayê sirgûn e, piştî ku nameyekî ji bavê xwe werdigire, biryara vegerê dide. Lê bi rêyên îlegal vedigere gundê xwe. Li Bakurê Kurdistanê jî bi saya qaçaxçiyan derbasî Rojhilat dibe. Lê qijikeke reş jî her rêhevaltiya wê dike. Sara con, was xabat bord ha? Qijika Reş fîlmê ku trajediya li ser sînorên Kurdistanê weke mijar pêşkeşî temaşevanan dike, ji bo xelata mezin li pêşberî juriyê ye. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.